Em ê niha jî behsa qanûna Qeyser bikin ku di sala 2019 de ji hêla Serokê Amerîkayê Donald Trump ku wê demê jî dewreya yekem a Seroktiya Amerîkayê bû, ev qanûna han hat sepandin. Helbet ne tenê rejîma Be'es lê belê welatiyên Sûriyê bi tevahî ziyaneke mezin ji evê qanûnê yan jî van cezayan dîtin. Li aliyekî nirxê lîreya Sûrî daket, dolar li hemberî wê bilind bû. Peydakirina pêdiviyên jiyanê pir û pir buha bûn, êdî bû barekî din li ser pişta welatiyan. Bazirganî bi wan herêman re nema hate kirin çimkî di çarçoveya wê qanûnê de qedexe bû û yek ji qanûnên herî hişk ên cezayan di dîroka Sûriyê de ew qanûn dihat binavkirin. Piştî hilweşîna rejîma Be'es êdî gav ji hêla Amerîkayê ve tên avêtin. Pêşî Meclisa Nûneran a Amerîkayê dengdan kir yanî ev biryara han xist dengdanê de û gihaştin wê yekê ku gerek ev ceza yan jî ev qanûna Qeyser were betalkirin, were rakirin. Piştî wê jî Meclisa Pîran a Amerîkayê yanî Senatoya Amerîkayê jî civiya û wê jî deng da ku gerek ev qanûn were rakirin. Bi vî awayî Kongresa Amerîkî cezayên Qeyser ji ser Sûriyê rakirin. Lê gava li dû wê a ku her kes li bende ye ji bo ku ev qanûn bi temamî ji ortê were rakirin ew jî îmzeya Serokê Amerîkayê Donald Trump e. Yanî hetanî ku Trump vê biryarê îmze neke wê qanûna Qeyser neyê rakirin. Li gor hindek çavkaniyên ku di çapemeniya Amerîkayê de dibêjin dibe ku îro yan jî sibe Donald Trump evê biryarê îmze bike, ew jî di çarçoveya budceya giştî ya Wezareta Parastinê ya Amerîkayê ye ku di hundirê wê de jî rakirina qanûna Qeyser e. Heger ku ev qanûn were rakirin dê ji niha û şûn de çi bibe? Gelek kes dibêjin ku dê rewşa Sûriyê serobinî hev bibe, yanî pisporên aborî hindek dibêjin wê baş bibe, hindek jî dibêjin başkirina rewşa Sûriyê ya aborî bi rewşa wê ya ewlehiyê ve girêdayî ye. Eger ku ewlekarî li hundirê Sûriyê peyda nebe, wekî rewşa heyî berdewam bike, dê tu guhertin di evê rewşê de çênebe. Çimkî heger her şirketek bixwaze li vê derê bixebite, divê garantiyên ewlekariyê ji bo wê werin dayîn. Bi taybet piştî biryara kuştina sê Amerîkiyan li Tedmurê, Gelek guman vê gavê li dinyayê belav bûne, bi taybet li cem karsaz û him jî şirketan ku bixwazin li hundirê Sûriyê bixebitin. Ya duyem, rakirina van cezayan ne hema ji xwe ve ye. Lê belê hindek bend hene ku gerek hikûmeta veguhêz wan pêk bîne. Yek, rêzgirtina li mafê hemû pêkhateyan, misogerkirina mafê wan, şerê li dijî terorê bi taybet DAIŞ û him jî qutkirina têkiliyan ji dewletên ê ku berê Amerîka ji wan aciz bûn wekî Îran. Her wekî hindek şîrovekar dibêjin ku yek ji şertên din jî ew e ku gerek hikûmeta veguhêz li gel Hêzên Sûriya Demokratîk jî li hev bike ku ev qanûna han êdî careke din venegere Sûriyê. Eger ku hikûmet li gorî van daxwazan nemeşe, tê gotin wê piştî çar salên din ji heqê Serokê Amerîkayê be êdî biryareke din di derheqê Sûriyê de bide. Ji ber vê vê gavê her kes li benda îmzeya Serokê Amerîkayê ye ku eger îmze bike êdî qanûn bi rengekî fermî ji ser Sûriyê têne rakirin.